ji dema ku peyedê di silata deverên Kurdî ji rejimê wergirt piştî şoreşa Sûriyê bi proseyeke plankirî xebatkar û çalakvanên Kurd yên dijî rejimê û xwedî bandoreka berçav di civak û şoreşê de kirine armanc. Yek ji wan li hingan Fuad Ibrahîm bû. Fuad Ibrahîm gelek caran ji aliyê rejima Ba'sa Sûrî û peyedê ve hatiye girtin. Cara dawiyê di 24 Adara 2017 de li ser destê peyedê baskê PKK li Sûriyê hata revandin. Ji dema binçavkirina wî ve tu agahî li ser tunene û caranvîs nediyar e. İbrahîm di salên heşteyî de tevlî tevgera azadîxwaza Kurd li Sûriyê bû wekû endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Azadî ya Kurd li Sûriyê cê xwe digirt. Ji kesin pêşin bû ku beşdarî di xwepêşandanê li dijî rejima Esed li bajarê dêrgê kir. Piştî damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, İbrahîm bû endamê wê. Di dema damezrandina desteya bilindiya enekesê de ji endamtiya emîndariya giştî ya enekesê re hate hilbijartin. Di duyê meha dehan de ji sala 2016 peyedê İbrahîm revand. Ji ber beşdariya wî dê xwepêşandanekê de hevdehê mehê de ji heman salê ew serbest berdan lê gev bi kuştinê lê xwarin. Eger dev ji karê siyasî bernede, lê Fuad dev ji bawerî û karê xwe yê siyasî berneda, karê xwe berdewam kir. Taku di 24 Adara 2017 de li ser destê peyedê li dêrikê hate revandin û binçavkirin. Peyedê mûkir nayê ku Fuad li bawê girtiye. Xebatkarê Kurd Fuad Ibrahîm ku yek ji endamên serbûxwe bû Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de û nûnerê tevgera ciwanan li bajarê dêrikê bû di zindanên peyedê de ye. Raserî işkenceyeke tund hatibû. Ji ber wê yekê pênc caran hata rakirin ji bo nexweşxaneyê û rewşawiya tenduristî bi yekcarî têkçû bû. Tevî wê yekê hîn jî bêguneh di nav çar dîwarên peyedê de ye. Ango tenê xwe da caranvîsa wî dizane. Fuad Ibrahîm bê temenê xwe di 10 saliya pêncan de ye. Xêzandar ew bavê 8 zarokan e, 3 kur û 5 keçin. Li gel dayîk û hevjîn û zarokên xwe li gundê Şekir xaç dima. Ji dema revandina wî rewşa zarokên wî pir xerab e. Ew li gel dayîka xwe li gundê Şekir xaç yê ser bi dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Ji dera debara jiyana wan jî tenê dahatin bixçeyê wan bû ku ew jî debara jiyana wan nakew kêmtirîn pêwîstiyên jiyana rojan e dabî nake. Di destpêka sala 2019 de Fransa xwest ku bi rolekê di nîzîkkirina aliyên Kurdî de di Rojavayê Kurdistanê rabe. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û peyedê re bi cuda cuda buwara civiya û destpêşxeriya yek helwêzkirina Kurdî li Sûriyê pêşkêşî her du aliyan kir. Enekesê amadebûna xwe daxuyanî lê hin mercên wê hebûn wekû destpêk serbestberdana revandî û binçavkiriyan, eşkerekirina caranvîsa wan, serbarî rawestandina kiryarên peyedê û rêgiriya wê lê karê enekesê û partiyên wê li Rojavayê Kurdistanê û dubare vekirina ofîs û baregehan wekû diyarkirina niyazên pak ji bo destpêkirina danûstandinan û yekhelwîstiya Kurdî. Ji aliyê xwe ve peyedê jî xwe ji destpêşxeriya Fransî bi eşkere neda paş lê di heman demê de tu gavên ciddî neavêtin taku piştî salekê ji destpêşxeriya Fransî û hewlên hin aliyên navdewletî û Kurdistanî bi taybet yên Herêma Kurdistanê serkirdeyê giştî Hesedê Mezlûm Ebdê ber bi wê destpêşxeriyê ve hat. Di twîtekê de heman destpêşxeriya Fransî ragihand got ku ew ê kar li ser dosyeya revandî û binçavkiriyan bike. Komîtekê bi wê mebestê ava bike. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê jî bi encaman agehdar bike. Serbarî vekirina rê li pêşiya vekirina ofîs û baregehên enekesê weşandina çend tometên li dijî serkirdeyên enekesê ku ji aliyê peyedê ve hatibûne derxistin lê tanha ji birî vekirina ofîsan tu gavên din ji aliyê peyedê ve wekû diyarkirina niyazên pak ji bo nîzîkkirina aliyên Kurdî nehatine avêtin. Bi taybet dosyeya revandî û binçavkiriyên Kurd di zindanên peyedê de. Xebatkarên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê bi dirêjehiya xebata xwe ji aliyê rejima Sûriyê ve her wiha piştî radestkirina herêmên Kurdî bo peyedê ji aliyê çekdarên peyedê ve raserî girtin û zindankirin û îhane û eşkenceyê hatine. Şûna eşkenceyê li ser laşê hin ji wan girtiyan. Ta roja îro wekû bilgeyekê diyar e. Tanha xebatkar û serkirda û çalakvanên Kurd wek Behzad Dorsen, endamê Polêtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, çalakvan Emîr Hamid û Fuad Ibrahîm her wiha bi dihan endam û alîgirên enekesê ji aliyê peyedê ve binçavkirîne û caranvîs tanha nediyar ew. Tanha peyedê pabendî bi lêdwan û ragihandinên xwe derbarê serbestberdana revandî û binçavkiriyan de diyarkirina caranvîsa wan nekiriye. Bi tenê di mehên borî de hejmarek ofîs û baregehên enekesê û partiyên wê Rojavayê Kurdistanê hatine vekirin. Çavê gelê Kurd jî
li Eklezya Kurdiya û çavên malbatên revadî û binçavkiriyan li dîtin û hembêzkirina xwediyên wan e. Elî Umar